اف دیمن جناف زویەکی دارزەیتونان لە گوندێ بافەلوونێ یە کوردên ێزدی لە هەرێمە عەفرینێ یا ڕۆژئاوایە کوردستانê هاتنە کشاندن. عەرەبên هاورده bi piştevaniya çekdarên opozîsyona Sûriyê ya girêdayî Tirkiyê piştî dizî û talankirina berhemên vîzevî darzeytûn jî têkdane. Li gorî raporeka rêxistina mafên mirov Efrîn Sûriya, roja 23 Eylûnê Erebên hawirde bi alîkariya çekdarên Grûpa Sultan Murad ev zevî talan û wêran kirine. Li gorî heman rêxistinê berhemên koçbî zevî hatine dizîn ji bo guvaştekeke bajarê Erzazê hatine birin. Zeynep Cimo çalakvaneke Kurd a Êzidî ye ku bixwe xelkê gundê Bafalûnê ye û binpêkirinên grûpên çekdar li herêmê belge dike. Wêştora medyayî ya Rûdawê re got tevî ku grûpên çekdar gund bi temamî ji nişteciyên wî yên resen vala kiriye, dest jî danîne ser hemû mal û milkê gundiyan. Ez wekî keseke ji xelkê Baflûnê me ez dixwazim di nûça tekez bikim. Yek jê heya roja îro ji roja dagirkirina Efrînê de û gundewarên wê de xelkê Baflûnê kesek venegeriye malên xwe û heya ser milk û mewalê xwe jî. Nûça duwemîn ev berevkirin û dizînê darên zeytûnê di Baflûnê vê dawiyê nûçeyeke rast e, berevkirin e dizîn ew şandina ezazê û ew şiqinên wadaran jî bi hovîtî birîne. Ev dîmen ji nav gundê Bafalûnê ne. Gundê koşpêncî malbatên Kurdên Êzidî pêk dihat, roja çarê adara 2018 hatibû dagîrkirin. Her pêncî mal ji gund hatibûn derxistin. Piştî dawî hatina şer, 13 malbatan xwestibûn ku vegerin malên xwe. Lê çekdarên El Cebhe El Şamiye ku gund kontrol dikin, rê nedane wan û ew neçar bûn ku li bajarê Efrînê û gundê Qitmê niştecî bibin. Li hember jî 105 malbatên Erebên hawirde di nav malên Kurdên Êzidî de li gundê Bafalûnê hatine niştecî kirin. Li gorî amarên fermî berî dagîrkirina Efrînê zêdetir ji 22 milyon darzeytûnan li herêmê hebûn. Ji wan nêzî 2 milyon darzeytûn li ser destê çekdar û hawirdeyan hatine birîn. Hüseyin Umar, Rûdaw.